Silav hevalên hêja. Ey ji Te xwe min dikin ha. Silav hevalên hêja. Ey jiyan kara. Bi mijarek gelek xweş û balkêş va dîsa hatim li ser ekranê we. Heval hûn dizanin em bûn 20,000. Em malbatek gelek mezin in. Ez spas dikim. Mala we ser çerê ava be. Lê ez ji we tiştek bipirsim. Hevalno em çima nebin milyonekî? Ev gorê min ji bo em nebin milyonekî tu pirsgirêk tune. Niha ez ji we tiştek bixwazim. Ji kerema xwe re we vîdeoyê temaşe kire her kes likeek bavêje vîdeoya me 10,000 like werin. Çêdibe? Min ji wer texmîn kiribû. Spas dikim mala we ava. Hevalno îro mijara me vê heftê çi ye zanê? Em ê niha bikevin nav kuçe û sikaka em ê dîsa ji gel sual bikin. Diya we ew ça di mal de ji we re hêrs dibe ji we re dibê çi? A duduya eger te heywanek ba tê biba kijan heywan çima? Ez bi xwe ez heywan ba ma min dixwaste ez bibim têrekî baz. Serçava bira li ser niştiman min ê azad baskê xwe vekir û ez bifiriya ma. Merhaba. Dengê te dengê min nayê te? Na tê? Ah tê. Ha. Hat. Silav keke nav te çi ye? Merhaba, ez Ramazanê mala kinê me. Mala kinê. Wellahî ez jî ne ji mala kinê me lê hema ez jî wekî te kinim. Na Nejwilo dengê me xweş e. Dengê me xweş e em çine daweta. Wella dengê te xweş e. Muradê kinê belkî te bîstibê. Belê min bîstiye. Muradê kinê dengê wî pir xweş e û kes nikarî wî weke wî bêjê û dengê wî zaf xweş e û kes nikarî weke wî bêjê. Spas kim. Keke ez na tiştek pirs kim ji te. Kerem ke. Ew ça diya te ew ça zar bû. Ji te hêrs bû ji te gote çi? Digo kurê min. Xêncî wî? Xêncî wî digo kurê min a. Na na xêncî wî ne digo çi? Digo wala bi erebî dibê qicik. Qicik. Kekê eger tu heywan bi xasa tu bikişên heywan. Kuj heywan. Wala heywan her türlü heywan heye. Na na tu dixwaste tu bikişên heywan. Kîvroşk. Kîvroşk çima? Kîvroşk keyfan hoş kîvroşk re tê. Ey baş e. Kêvroşk çawa çêdibe hela hela be kêvroşk. Wala kîvroşk kîvroşk keyfan hov jê re tê, keyfa zaroka jê re tê. Kîvroşk yanî çawa bêjim keyfa her însanî jê re tê. Spas kim kekî kêvroşk. Serçavê jê spas. Malî ava. Bi rastî kêvrişk fikrekî xirab nîne. Dayê were em bimeşin. Kêvrişko kî Kurdî dizane? Aha dîrek me jî alore. Fıtı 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 fıtı. Kêvrişko. Silav kekê çawa yî? Aleyküm selam çok şükür. Sen nasılsın bre? Te qoraq. Kekê ew ça gote. Teqo reqo. Evet. Teqo reqo teqo reqo. Te qoraqo te qoraqo. Te heywan ba te dixwaste tu bibe kijan heywan? He? Eger te heywan ba. He. Te dixwaste tu bibe kijan heywan? Ceylan. Ceylan çima? Xezal. He, xezal. Çima? Şıpır şıpır koşuyorlar. Tıpır tıpır. E, pardon pardon şêr. Ji xwe qefesa singê te jî tam qefesa şêre ye. Şêrim. Min xilas kir. Özü özü verin. Hadi xatirê te şêr o. Şêr. Hela ketekî ji milê min bigire, hela min çawa şêrî. Wellahî eyb fena şêr e. Heval nava çima destê min de? Çimkî şilî dibare. Me me ya ez kamek bêjim. He? Me me ya ane me ya ane velolo me me ya ane me ya ane me me ya ane me ya ane velolo sinige zer zozane. Singê zer zozane. Gotinekî pêşiye dibê çi zanî? Dibe kî dilê tirsonek singê germ nabîne. Ez nizanim pirsgirêka van hunermend û sing çi ye? Eval namê nalvir hinek bimeşin. Melbel Kurd dîte dîte neyte em ê bikevin tarlabaşî. Hevalno bi şeref gelek sar e. Şilîj dibare. Niza îro çima aha çêbû. Hevalno li ser Instagramê ji min re gelek peyam tê dibêjin tu çima nayê vira çima nayê vira ji hemû bajarên Kurdistanê me temaşe dikin û li hemû cîhanê me temaşe dikin. Bi giranî jî Almanya me temaşe dikin. Her kes dibêje were vir were vir. Perê me tune em çawa werin? Em ê werin lê hêma niha na. Ew çawa ku perê me çûbe em ê werin. Kê va min tune Kurdî zanin? Keçê nezane. Kî Kurdî dizane? Kurdî zanin? Hûn Kurdî zanin? Kurdî zanin? Kurmancin. Hûn kurmancin? Baş e min daha kurmancê te. Cano, ew çawa ku diya we ji we re hêrs bû, ji we re gote çi li mal? Çitin? Ew çawa ku diya te ji te hêrs bû, ji te qehirî, ji te re bê çi? Ve erde reş keve mişkî pîs. Mişkê pîs. Ji te re bê çi? Wala berdê erde reş kevî. Ew çi law? Dede erde reş kevî dê mişkî pîs. Tişte gerde yani. Çi negotine me heta nîka. Çi negotay baş e. Eger te heywan ma, tu dixwaze tu bikişin heywan. Kartel. Kartel. Ne bija we? Azota. Mişk mişk. Hela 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 we hela wekî mişka be. He? Mişk çawa ne be hela mişka? Texmînê mişka. Erzam mişka. Hatta çand hes bibim. Çi heywan? Azu lawm. Tu nabe heywan. Ne bra. Baş e. Tu Migu, migu bûm kartele. kartel dibên çi? Kartel. Em kurmancı me hekî î ew e çi dil derbim. Dengê kartela derxe. Nikim qasa. Hadi xatı be. Merhaba navê te çi ye? Delal. Delal. Bi rastî gelek delal e. Delal, ew çawa ku diya te şera hêrs dibe li mal de, ew çawa tu piçûk bû, gerçî yani ana ana jî hêrs dibe yani. Ana jî hêrs dibe. Ew çawa hêrs dibe ji te re dibe çi? Dinya xwe tişt dibêje ke kîjanî bibêje. Kîjan mesela em pir kîjan dibêje? Tu nemayî. Tu nemayî emir kinê. Aynî wisa. Delal ew çawa ku tu heywan ba, te dixwaste tu bibe kîjan heywan? Civîk. Çima? Ji xwe re bifiriya ma. Ji xwe re dengê te nayê min. Bifiriya ma. Bifiriya ma. Tê bifiriya ku derê? Nav çola. Nav çola. Ê baş e spas dikim. Sağ ol. Te dixa te rûpela min diçopînê? Dişopînim. Rastû? Bi rastî. Ê tam spas dikim mala te ava. Xatirê te. Çivîk. Tîpa wî ji xwe tîpa çivîka ye ya. Hevalo, nîvê pirê peyama dibêjin derheqê min de siwala dikin hûn. Dibêjin heval tu ji ku yî? An çend salî an an ji çi hez dikî? Li vîdeoya me yekem temaşe bikin me dor de her tişt gotiye. Ez ji ku me, kî me, çi hez dikim, çawa mezin bûme, li ku mezin bûme, kîjan bajarê mezin bûme hemû dor de herin. A duduya jî bimeşe xwe re. Hela were ez çi bijim. Heval dibêjin her hefte çima li ser vîdeo navêjî. Heval bi rastî ez jî dixwazim ez sê roja carekî pênc roja carekî vîdeoyekî bavêjim lê hema ji destê me nayê ez cikî de jî dixebitim ji ber wê ez nikarim her tim derkevim kûçe û sikaka û vîdeoya bavêjim. Ji ber wê heya ji destê min tê ez ê vîdeoya bikişînim û ji we re bavêjim em niha bûn 20,000. Nav di meha de armanca me em bibin 100,000. Yanî çima nebin? Ne wisa? Îhtiyacê me bi medya ti kesî tune. Em bi zimanê xwe ve, bi çanda xwe, bi hunerê xwe ve, bi nasnama xwe ve em ê mezin bibin û werin li ser ekranê we. Ew çawa bûm 100,000 pirsgirêkek çênebe gava min a yekem ez ê werim Başûr. Em ê li Başûr bi li gel hevala em ê li wir vîdeoyê gelek xweş bikişînin. Kurdî zanin? Do you speak Kurdish? Okey. İngilizce ki çiqa çiqa xweşî me newsa of. Lo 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 lo. Şemsiye mi şikand? La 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 la. Oh la şemsiye şikest. Bayek çawa tê? Hiç pirsgirêk ne. Jiyan kara ne berf ne bahoz nikare bi jiyan kara. Ez ber xwe didim. Çilê zivistanê de ez ê herim li welatê xwe ez ê li wir jî vîdeo bikişînim. Hevalno hûn li ser Instagramê min çima naşopînin? E? Tiştê wisa nekin dilêm dêşê. Ez se hêrs bûm. Ka were. Law law ez pêşiya xwe nabînim. Ev siber pêşiya min e ez pêşiya xwe nabînim. Lê ma ez eşa û rakim jî ew ê bayê me bifirine. Heval no di hinek heval dibêjin hinek ji bo hinek mijara hûn çima vîdeo nakişînî. Hûn dizanin Ez li Tirkiyê me, em wekî ew azad nînin ku tiştê hûn nikarin bikin ji me nexwazin. Spas dikim. We me fehm kir? Heval lo me li wdekê me Kurdan nête ji ber wê em jî hatin Tarlabaşî. Vira ev kolan hemû cihê Kurdê me ne ji Mêrdînê ne. Em ê bi wan re heypeyvîn çêbikin. Dar em bimeşin. Li vê derkê li Tirkiyê kes newêre ku bikeve Tarlabaşî vira ji ber ku cihê Kurda ye ji vir tirsin. Abê Kurdî zanî? Em kan şeş çê pirsikin? Çi? Mesela? Mesela ew çaw ku diya te ji te hêrs dibe ji te re dibê çi niha? Çi yani? Diyam hêrs Yani- hêrs min re dêrçe. E ew çaw ku ji te qeher ji te re dibê çi? Diyam tinek. Xwe deref moxwe lêke. Merhaba. Merhaba. Ew çaw diya te ji te hêrs dibe ji te re dibê çi? Ji Xwedê diyam hêrs dibe ji dê qe xwazin min tu neaniyayî dinyayê. Min tanî kir bela serê xwe. En hêrsa mezin kir. Wellahî yani ez maf didim ê. Ne wisa? Yani en kelima mesela mezin em zêde ji beter dibin. Nabêje pîçê pîç. He? Nabêje pîçê pîç. Ya çi nabêje kewtenê. Dibê çi mesela? Ji tilê duê kurê kerê. Kurê kerê. Erê. He. Tu dê min tanî min tu kirî bela serê xwe xwazim min tu neaniyayî. Ji tilê dinê arê da ji saetek du saet derbas dibe tê ber te digere te hez dike dayîke tu dizanî. He wisa. He. Yan jî xwe hûn tîpa heval mêze kin ku meriv diya û nebe wê jî hez nake. Ne wisa. Heval min 6 sal berê li vir bûm. Min dihate li vir xwarin dixware. Jê re bêjin döner bi tirkî. Niha niha 5 milyon e. Min ew çax dikirê bi milyonek û 250 panodê û li ser dewek jî dan min. Jiyan berê çi xwe erzan bû. Abla Kurdî zanê? Ha, ez karim çê çê pirs kim. Ew çax ku diya te şe hêrs dibe şer bê çi? Hê? Diya te. Ew çax te qehere şer bê çi? Bê çi? Her diya qizim bê çi tiştekî nabêjî. Na tiştî nabêje. Ew çax ku tu zarê xwe hêrs dibî tu jê re bê çi? Ku tu ji wan diqeherî tu bê çi? Ez dua ji wan re dikim ez ê bê çi? Ez bê Xwedê Teala hidayet bike xilas. Ê baş e spas kem. Kurdî zanê? Pênc perê xwe min neda wellahî. Li derve baranek gelek dijwar heye. Pir dijwar ne lê hema baran heye. Ji ber wê em ketin nav qahweyê Kurda. Ne em hatin gel heval em ê na tişa pirs kin. Hay. Ji te pirs nekim? Çima? Çima? Selo. Heval ji min qeheriye. Xema min e sanki. Bira merhaba navê çi? Merhaba navê Memo. Memo. Memo ew çawa ku diya te şehê hêrs dibe. Ji te qeher kijan pêvê dibêje dibê şîşe re? Ji min dibê pîçê kuça. Rik. He. Ka heval nimizeke pîçê kuça ev aye. Navê te çi ye? Rênas. Rênas ne navê zilama ye? Cinsiyetçi. Ez cinsiyetçi. Dibê ji min cinsiyetçi. Unisex. Unisex e. Navê min jî unisex e. Ji min re mesela li herêma Behtînanê jiyan navê jina ye. Li herêma Mêrdînê jî ji xwe ji Omeriya dibêjin Rênas navê kura ye an jî ê keça ye. He navek unisex e. Rênas ew çawa ku diya te şer qeher e. Ji te re bê çi? Dibe golik. Golikê. Golikê. Ew ça Ew ça got golik nebiya. Yani te ça heywan ba. Te xas bakşin heywan. Teyr. Ji bo gezî wilo mirovê ez ji wan biqeherim wilo dadim wan wan bipelçiqînim. Rik. Ji xwe mirovê pir pîs li dora me hene. Rast e. Ez yek jî li kêleka me anaka bi min re hez neke röportaj bike. Dêrikî ez nikim bela xwe dêrikî ya bidim. Omerî û dêrikî li hevdu nakim. Belê belê ez jî dêrika hiç hez nakim. Wê çaxê em û tu jî li hev du nakin jiyan. Çima? Omeriyê ji xwe li cîhanê ê yekemîn in tu jî zanî. Ez ser nakevim nîqaşê ji ber ku ez zilamekî serhedî me em ji we hemûya baştir in ji ber wê ez xwe naxim hevalê te. Yanî elbet. Wellahî ne ku ez gotinê diya min ji min re dibêje ez ana ka bêjim pelem na youtubê bigirin. Nabe çi nabe çi. Ew çi mesela got tiştekî baş bikim a dibêje lawê min e falan fîlan got tiştek xirab bikim lawê bavê xwe ye. Her kes li herêma xwe serbilind e ê yekî tê çik dikin ama em li cîhanê ê yekî ne Omerî. Belê. Ji Omeriya hez bikin dilê Omeriya neşkînin. Ez tirsiyam. Spas dikim. Spas. Te alî Te alîkarê min nebû ji bo te spas nakim. Ayê carek din ê. Carek nê tamam. Hevalno noşcan be xatirê we. Alek berçak tê kavel de? Hevalkî berçav. E. Se navê te çi ye bira? Navê min Semîh e. Semîh. Tevşil bû ya. Çi nave, çi nave, ez Tamam. dibînim, ez dibînim. Semîh, eva çend e? Ew didu. Didu baş e dibîne. Semîh ew çav ku diya te şer qehre, şer biçi. Diya min ji min diqehre divê çi? Divê he? Divê qurbana zarê xelqê bê. Û o zaman wekî tu Serhedê. He ez ji Amedê me. Amed, a ev gotina Serhedê ye. Neyse, pirsgirêk ew nîne. Semî, wekî ne dibî çi? Wekî ne divê çi? Ez pir li derve mame diya min pir ji min hez dike. Ji min re pir tişkî nabêje. Ya diya Semî dibê yanî Semî ji dûr ve xweş dike. Semî, eger tu heywan ba. Tu dixwaze tu bakişin heywan. Dişibe ne wisa? Heval dibe hirs min got dişibe. Belkî çivîk. Çivîk. He. Yani Yani tîpa te tîpa çivîkan ne? Tîpa çivîkan ne lê ma. Fikra min fikrê çivîka ye. Ê baş e. Hevalê çivîk xatirê te spas kem. Kurdî zanî? Çiwanî baş î? Baş e. Erî erî. Erî. Diya te şev qehre şer be çi? Tune. Tune. Tu dema Kurdî ev qazanê? Erî erî. Erî erî. Navê te çi ye? Navê min Jiyan, navê te çi ye? Hilal. Hilal. Bak Kürtçe'de hayat kurtaran sözcükler söylüyorum sana. Güzel. Na nabêje perê min tune? Tune. Zikê min birçî ye. Evet. Teşekkür ederim. Spas kim Aliya va. Hevalno, em hatin dawiya bernama xwe. Bi rastî ew şamek kişande ez gelek şil bûm. Min di sê cara çû porê xwe zaha kir falan. Kamera me jî hinekî şil bû. Ew çav me vê vîdeo kişande em gelekî keniyan, em gelek kêfxweş bûn, em gelek şil bûn. Ez hêvî dikim hûn ê jî ew çav ku hûn temaşe dikin hûn ê jî gelekî bikenin û kêfxweş bibin. Ji bo piştgirtina min bibin endamê rûpela min a YouTubeê û ji bo piştgirtina me likeek bavêjin. Herçê ku me mîkrofona xwe dirêj nekiriye dikare fikr û ramanên xwe di binê vîdeo de şîrove bike. Û ji bo piştgirtin û sponsoriya Beybûn Prodüksiyonê jî ez gelekî spas dikim. Heya vîdeoyekî din ê bibinin xêr û xweşiyê de xatirê we ser çava ser sera.